Belê temaşevanên hêja niha jî me mêvandariya berêz Zîwar Ehmed ew jî çalakvan e ji Kobanê kiriye. Dem baş mamosta Zîwar. Dem baş hevalê. Mamosta Zîwar ev çar sal in ser karesata Kobanê re derbas dibe. Hûn wek xelkê Kobanê ew birîn û bîranîn hûn çawa tînin bîra xwe? Mamoste hêja niha 19 mehê va çar sala me çaran e dîrokeke reş bû roke reş bû dîroka Kurdî de li Kurdistana Sûrî, Kurdistana Rojava û li her çar parçeyê Kurdistanê. Sala me çaran e em zilmê dibînin, zorayê dibînin e em nikanibûn biçwana nikanin biçwana bajarê xwe, bajarê me Kobanî hicûmeke DAIŞ tê de çêbû, herêma Serok Mesûd Barzanî jî zora xwe kir got Kobanî nakeve û alîkariya Pêşmergeyê Kurdistanê Pêşmerg Kurdistan Kobanî neket, me kanibû Kobanî rêzgar bikira ji destê IŞID de. Baş e Kak Zîwar, biryara Serok Mesûd Barzanî di şandina Pêşmergeyên Kurdistanê ji bo rêzgarkirina Kobanê, gelo çi rol li ser berevaniya Kobanê û neketina Kobanê di destê rêxistina DAIŞ de lîst? Mamoste hêja, Kobanî te muqawemet tune bû. Xîlalê çend roje hindik da DAIŞ gihîşte nîvê Kobanî. Ti dawî, te muqawemet hundir Kobanî de nate dayîn. Ne pêşmergeyê Kurdistana vana Kobanî çûbû, yanî mesafeteke 100 mitro, 150 mitrî mabû Kobanî biçûa. Pêşmergeyê Kurdistanê ketnekê Kobanî rêzgar kirin. Va tişta jî em ji bîr nakin, miletê Kobanî ê tê de ne zanin çî dorxî ye çî ne dorxî ye. Baş e, tu niha dibêjî ku xweregirî û berxwedan tune bû. Gelo hûn wek Kobaniyên hûn çawa wê yekê dixwînin? Hemahengî di navbera kê û kê de hebû da ku rêxistina DAIŞ ya terorî êrîşî Kobanê kir? Mamoste hêja, niha em ke miletê Kobanî, Em ke Encumena Niştimanî Kurdî, me berî giyan, sîlahê xwe rakir, em çûn me rûniştandin jî PYD'ê re kirin, me got em dîfa'a Kobanî bikin, ti yekhetî qebûl nekirin, ti yekhetî nexwestin. Binê yekhetî tune bû Kobanî çû, wê çaxa Pêşmergeyê Kurdistanê ketine Kobanî, Kobanî rêzgar kirin, Kobanî me vegeriya. Em kanin bibêjin yanî wê çaxa tek qerar, tek partî te xwe tenê dibînê, kesî nabînê xêrî xwe, Kurdistana Sûrî mesîrê xwe di misteqbel de nebêliye çi ye? Baş e kak Zîwar, piştî çar salan li ser derbasbûna karesata Kobanê, gelo pêla vegerê çawa ye xelkê Kobanê yên ku derbeder bûbûn ji bo Tirkiyê, ji bo Herêma Kurdistanê, ji bo Ewropayê, xelk vedigerin Kobanê yan na? Mamoste hêja, niha em kanin bibêjin em xelkê Kobanê ne, em niha si kîlometr di mabênê me û Kobanê de hê em nikanin. Me me got tek partî, tek al, tek serok, te rêzgarî tune ye, milet ji va alçiya leşker eskeriya îcbarî dikine, te hurriyeta siyasî tune ye. Yanî meskele PYD kesî nabînê xêrî xwe, dixwaze dûn tenê be. Em nikanin vegerin vî halî de em xelkê Kobanî em nikanin vegerin. Ew tê wê watayê ku ku xelk venagere Kobanê? Ew xelkên ku derbeder bûbûn. Em dixwazin qet niha tevî sive negeriyayî Kobanî. Belê. Baş e niha rewşa rewşa ewlehayî û ewlekarî, rewşa emnî çawa ye li Kobanê û her wiha di warê xizmetguzarî de? Birayê me hêja, niha rewşa emniyetê, emniyet li Kobanî tune ye. Yanî tu dibînî yek li vê dekê tê kuştine, yek tê li vê dekê tê rêz dikeve hepsane û kes nizane çi ra. Baş e. Bes xwe nas dikin, kesî nas nakin, naxwazin hevalekî xwe bînin. Na miletê Kobanê li vir de Dirûcê de, Pampa de ye, hezaran, deh hezaran li vir in, newêrin herine Kobanê. Ji ber çi newîrin kak Zîwar? Ji ber çi newîrin herin Kobanê, vegerin Kobanê? Kekê me hêja, niha tişt hene ne me got tek al, tek serok, tek partî. Kes nikanê herê vegerê xwe li kuştinê de. Hevalne me vegeriyane Kobanî ji Kurdistanê hatine ya ji Tirkî çûne hatine girtine bi mehan de jî zindanan de mane. Baş e, biryar e hin tax li navenda bajarê Kobanê were wek muzexane were destnîşankirin, wek mithef. Gelo ew biryar gihîştiye ku derê û kesên xwediyên xaniyan yên ku li wan taxan hatine qerebûkirin, hatine tawîdkirin yan na? Kek, kekê min î hêja. Niha ez ke xelkê Kobanî. Xaniyê min jî xerabe bûne. Erdê min jî çûye. Ne ti tewîd hatine. Methef. Go methefe pê xelk xaniyê xwe lê neke, xelk venegere. Ev niha malbatê me, pismamê me, meriyê me, dostê me gî vegeriyane Kobanî, kes nikanê blokekî deynê ser blokekî, kes nikanê xaniyê xwe lê ke. Yasax kirine. Tişt gî biha kirine. Hedefê wan, tiştê wan î esasî naxwaze xelkê Kobanî vegere. Baş e ew methefa ku behsê dikin li li çend taxên navenda bajarê Kobanê de ne? Derdora çend malan e? Pir e. Pir e. Îşekî nêgotine. Hîn mal ne hebûn. Xerbê de xerabe nebûne, PYD rabî xerabe kirî dibê va ê methefê ne. Baş e, peyama te ya dawiyê, axaftina te ya dawiyê derbarê vê yekê re çi ye? Ez şukra we dikim ez heta we xweş û ez dixwazim miletê Kobanî zanibê em dixwazin vegerine Kobanî em niha em li Tirkî mane em verin em li Kurdistana Tirkî ne em verin neçûne Ewropayê neçûne derekê em dixwazin hîro berî sibe de em vegerine Kobanî bajarê xwe çêkin bes tek al tek serok tek partî nêlîne naxwaze yeketbûna Kurdan çêbibe di vê hawî de. Gelek spas bo çalakvan Zîwar Ehmed li ser zanyariyên te gelek spas ji bo te.